Birêz Rebîa dema te baş be, piştî êrîşên ku çend roj in li dijî Swêdayê dewam dikin, komkujiyên ku li dijî zarok û jinan pêk hatin, êdî jinên Swêdayê rahiştine çekan û parastina bajarê xwe dikin. Dixwazin destpêkê de nirxandinên we derbarê vê yekê de guhdar bikin, kerem kin. Tavî spas dikin, em jî kêfxweş bûn tevlîbûna me ji bo vê bernamecê. Rastî ji ber ku ew jî îradeyeka jin e, asta îrada jin e, çilo êdî em bibêjin îdeolojiyekî giştî hate belavkirin. Yanî heger nehatibe rêxistinkirin jî hatiye belavkirin di. Yanî her kes jî agahdar e dibîne ber çav e. Birêz Rebîa eger tu bikare piçekî paş de vegere ji ber ku em dîmenê te baş meyze bikin. Tamam kerem ke. Ji ber ku me got jî îdeolojiyekî giştî ye hatiye belavkirin. Heger nehatiye rêxistinkirin jî hatiye dîtin, hatiye temaşekirin, her kesî dîtiye. Ji ber ku jin xwedî didin û karê şer bike, karê bersiv bide, karê xwe biparêze, civaka xwe biparêze, xwe bi rêxistin bike. Yanî dema ku tê xwestin jî ew jin jî karê welatê xwe biparêze. Yanî ev îdeolojiya jin jiyana azadî hatiye belavkirin her derî. Ji bo Stenbolekî weke Stenbolekî jiyanê di her derî de jî hatiye nîşandan. Her kes jî guhdar dike. Ji ber ku rastiya jine ya ku berê weke niha daba naskirin jî niha bêhtirî wê nehatiye naskirin. Yanî ji ber ku wexta dibêjin ku hinek hinek xweseriya jin heye girêdayî jin e rast e ev e. Ema wextê ku tê xwestin jî piranî jin xwe berpirsyarê xwe berpirsyarê her tiştî dibîne di aliyê parastinê de, di aliyê mala xwe de, di qanûnê weke jin de jî xwe berpirsyar dibîne. Yanî tenê jin jî li her cihî de jî cihê xwe digire û bûye weke haciz jî li her derî jî haciz jî hatiye şikenandin. Nema êdî pişt xwe jî dinere pêş keve ji ber ku îrada jin pêş ketiye, jinê xwe pêş xistiye, fikirê xwe pêş xistiye. Giye astekî heta ku weke niha ku em ber çav dibînin jinê derziya jî çilo rahiştine çekê ku bersiv didin sîleh rajin sîleh mil milê xorta sîleh dikin ev hê ev jinekê jinê vî wextî niha jinekî xwedî îrade ne xwedî bersiv in ji ber ku karibin bibin bersiv ji her kesî re ji ber ku demê em dibînin ku dijmin êrîş dike piranî jinê ji xwe re dike hedef ema jin jî bi rastî jî jin jî xwe dike nîşan her derî jî û bersivekî herî xurt jî kelemê çavê dijmin e li her derî de jî xwe daya nasîn û xwe eşkere kiriye ji ber ku xwedî maf e, xwedî îrade ye, heq û hiqûqê wê na nayê hundakirin di vî alî de. Belê. Birêz Birêz Rebîa bibûre ez te qut dikim lê dixwazim wê yekê pirsim. Piştî ku 13 sal di şer şoreşa Rojava derbas bûn ku bi navê şoreşa jinan hate naskirin îro em dibînin ku mînakên parastina jinan yan jî em bêjin yekîneyên parastina jin YPJ ku bi destpêka şoreşê re Ji bona parastina tevahî jinan û heyanî roja îro jî kar û xebat din meşandin û bi mil bi mil li kêleka van jinan sekinîne îro li Swêdayê jî em bêjin jin ji bona parastina him bajarê xwe him gundewarên xwe him parastina xwe êdî ev çek hilgirtine û parastina xwe dikin. Dixwazim wê yekê pirsim nimûneya şoreşa Rojava û belavkirina wê ji bona jinên Swêdayê û henî em bêjin dibe ku li cihên din jî yanî beriya niha dema ku li beravên Sûriyê ev komkujî pêk hatin yanî eger ev proje bihata derbaskirin wê parastin hê daha zêdetir ba. Dixwazim wê bipirsim yanî projeya Rêveberiya Xweser û bi taybetî projeya parastina jinan heyanî çi astî hatiye berbelavkirin? Yani em dikarin bêjin 75% jî hatiye belavkirin ji ber ku em dibînin em Swêda li ber çavê xwe dibînin. Ji ber ku me nav nirxandinê xwe de jî me got, me nav axaftinê xwe de jî niha me got, me got belkî ku em nekarîbin wê de em bigihên rêxistin bikin ema her kesî dîtiye jî û her kesî jî agahdar kiriye û temaşe kiriye zanin bê hêza parastina civakê çi ye weke Weke jinekî tê çilo karîbî xwe biparêzî di nav civakê de, di hundirê mala xwe de, li hemberî dijmin tê çilo karîbî bidî xwe bibî xwedî bersiv di vî alî de. Rastî di her cihî de jî belkî kêmasî ne derdikevin, yanî me nikariye xwe bigihînin her derî, ema her kes jî guhdar dike, her kes jî zanin bê hêz hêza jinê çi ye û jin heta kîjan astê karê xwe biparêzê, karê xwe bi rêxistin bike, karê bibe bersiv her kesî re. Belê. Birêz Rebîa Şam em te spas dikin ji bona beşdarbûna te. Spasiya we jî dikim ser çavan.